زمانه ما روم کامیه زمانه ما روم کامیه جشنا زمان کردی لحمو کردستان پیروز به دسری ده راگهاندنا ما جبو خودی درکتنا زمان کردی که دکلاراسیون ناوندی لآمدی جرای گشتر هات راگهاندن ام پیروز دکن نتوه کرد نتوه که هر قدیم مروحیه زمان کردی جنرخه که هر بنگهین او جنگری که نتوه کرد و همو مروحیه با آرامی جیان تمام دکن صد مخابن به صدان ساله جبرتون حسباندن نتوه کرد با آوه که هوانه حول حتی این که و گرک چند او زمان جدا او زمان کردی جهولی بیرا کرن سفربریه که اسیمیلاسیون کرد دهات نشاندن ده انجام ده تکوشین نتوه کرد ده او هولدان اسیمیلاسیون کرد تک چون ام دبینن که لشونوی پیکانین لدجی زمان کردی هاتن نوجن کرن زمان کردی جهش فرمیت ده نای قبول کرن بری و ریباز نوجن کری یین جور به جور تونه حسباندن قدخه کرن دور پیچ کرن و پشافتن لسر زمان کردی با آوای جدا بردوام دکن به سرور کرن از زمان ترکیه لهر دره کردستان اولوک هر دره کرد dijin he armac û daxwaz evek ve Kurd bên bişaftin û zimanê Kurdî bihêle û bi demirê holê rake. Ev jî ku tê zanîn sûcekê mirovahî ye. Bêguman em Kurd bi tu awayê destûr nadin. Ev yek pêk bê. Jiyaneke bê Kurdî ji bo me Kurdan wek laşekî bê mêjî, bê dil û bê giyanem. Zimanê me çawkaniya me ya bingehîn a hebûn, xwebûn, nasname û jiyana me ya neteweyî ye. Azad û demokratîk e. Zimanê me çawkanî û hêmî yekîtiya me ya neteweyî ye. Mifteya azadiya me ya ji her milî ye. Birêz Abdullah Öcalan jî taybetî ji bo ziman biha diyar dike. Xwedî derketina ziman û çanda xwe pêşvebirina wê pêwîstiyeke mirovbûnê ye. Yên ku nikaribin li zimanê xwe xwedî derkevin, heman nikarin jî mirovbûnê jî xwedî derkevin. Yên ku zimanê xwe pêşve nebin, nîv mirov dimînin. Tu zimanê dayîkê hîn nebî, perwerdehiya wê nebînî, tu nikarî rast û baş bifikirî. Meseleya zimanê dayîkê qasî nan û avê girîng e. Xwedî derketina li ziman çandê peywira hemû kesan e. Banga Birêz Öcalan ya açtî û civaka demokratîk nîqaşên li ser serbestî û azadî zimanê Kurdî xurtkirin e. Em carekê din dibêjin. Em heta dawiyê li gel vê banga dîrokine ku diyar dikin mafên neteweya Kurd ên zimanî, çandî, siyasî, hukûkî xwarêberî ne mijara bazarî ye. Divê hemû astengîn li ber bi karanîna van mafan ji holê bên rakirin û zimanê Kurdî bibe xwedî statû zimanê perwerdehî. Bêguman ji bo ku ew yek bêk bê divê Birêz Öcalan jî bikaribe ji bo pêkanîna açtî û civata demokratîk serbest û azad tew bigebire û bixebite. Ji bo wê jî divê şert û mercên herî guncaw bên amadekirin û serî de zimanê Kurdî divê nasname û hemû nirx û mafên neteweya Kurd statiya Kurdan rêvebirina ji alî siyasî û hukûkî ve bên nasîn. Em baş dizanin ku tecrîda li ser Birêz Öcalan tecrîda li ser hemû nirxên neteweyên Kurd û taybetî tecrîda li ser zimanê Kurdî ye. Li ser bengeha wan rastiyan em ê bi boneya 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî di navbera 4 Gulanê heta 1 Xezîranê li herêma Serhedê têkoşîna ji bo çalakiyên ziman, bername û çalakiyên cûr bi cûr li nava civakê li dar bixin. Li hemû navçe, gund, tax, kolan û malan li nav civan, zarok û zanîngeh, eslaf û hemû qadên din belav bikin. Meş û daxuyaniyên girseyî, xebatên belavût, pankart û bîlbordên bi Kurdî, civînên zimanê Kurdî yên li nava gel û hemû saziyan form, kursiyên gel, konên zimanên Kurdî, hînkirina alfabeya Kurdî, bernamen, helbestxwandin, çîrokbêjî û dengbêjî, şan û pêşengehên pirtûkên bi Kurdî, panel, sempozyum, komxebat, konferans, şahî,
konser, goçbeş, bango gazi, xebatên cor bi cor ên li ser qada dijital, bernameyên li bin banê rêveberiyan xwecihî, şaredariyan, bernameyên li meclisê xebatên dîplomatîk, planseziyekî tir û tijî hatiye amedekirin wê pêk bin. Bi vê armancê û birbaweriyê em bang li hemû tevger û partî, sazî û derdorên azadxwaz, aştîparêz, demokratîk û mirovperver. Bi taybetî jî bang li jin, ciwan, siyasetmedar, rewşenbîr li hemû Kurdên her çar milên Kurdistanê û li hemû derên cîhanê dijîn dikin. Zimanê Kurdî li her qadên civakî û jiyanî bikin xwedîstatû, bikin zimanê perwerdehî, têkoşîn, xebat, têkilî û jiyanê. Her mal, gund, kolan, tax, wargeh û jingehekî bikin dibistan û zanîngehekî Kurdî bikin Kurdîgeh. Diwan hest û ramanan em 15 gulanê cejna zimanê Kurdî di keseyeta pêşengên zimanê Kurdî yên Nemir, Sevê Demir û Deniz Bülbül de diyarî hemû cangûrî û têkoşerên zimanê Kurdî dikin. 15 gulanê cejna zimanê Kurdî li hemû Kurdan û mirovparêzan pîroz be. Bêjî zimanê Kurdî. Kurdî, yekîtî, azadî.